Hevşaredarên Amedê Gultan Kişanak û Fırat Anlı bi hinceta ku pişkirîdanê PKK ji aliyê polîsan ve hatin binçav kirin. Gultan Kişanak li balafirgeha Amedê, Fırat Anlı jî ji mala xwe hate girtin. Avahiya şaredariya Amedê jî ji aliyê polîsan ve bi wesayetên zirxî û bi têlbendan hate dorpêç kirin. Li ser bangewaziya HDP bi sedan kes li ber avahiya şaredariyê civiyan û rastê mudaxaleyê polîsan hatin. Gel niha teherikê ber avahiya şaredariyê lê belê em niha ji mehelatên li wan derna tevahiyê jî gele lê belê rêya wan hatiye girtin. Neylin gel warê ber şaredarî, neylin gel derkev ber derîxe. Dibêjin kî rewşa awarte heye û walî talîmat dayî kes dikare ew bike. Pekî em jî wê tipirsin, em dibêjin wexta hewldana darbê pêk hat, ew Tayyip Erdoğan di telefon da ban kir, got ku derkevin va darbeyî. Va jî li hemberî me darbeyî, va jî li hemberî îrada kurda darbeyî. Em jî dixwazin ki gelê me were em pevra nerazîbûnê xwe nîşan bidin. Parlamentera HDP-ya Amedê Feleknas Uca jî ji bo ku nerazîbûna xwe nîşan bide li ber avahiya şaredariyê bû. Feleknas Uca dibêje hikûmeta Tirkiyeyê dixwaze dest deyne li ser vîna Kurdan. Me xwastin bikevin hundirê şaredariyê jî qebûl nekirin. Me xwast em bi doz ser dozgere jî evlîtin çê bike qebûl nekirin. Ji bo wê jî tenê li vêrê tiştek xuya dike. Dewlet yanî îro li vê derê em bibêjin li Amedê hemî ewa siyasî xitmiye. Hemî kanalên siyasî hatine girtin. Tenê du tiştene. Yek gel heye, vîna gel heye, îrada gel heye. Yek jî sîstema dewletê ku ji tirsa xwe li pişta barîqata vedişêre û tenê bi tûma û aqrabî bixwaze êrişî gel bike. Bi biryara Wezareta Karên Hundir a Tirkiyeyê heta niha ji bo 26 şaredariyên Partiya Herêmên Demokratîk DBP qayûm hatine tayîn kirin. İhtimal heye ku hevşaredarên Amedê jî ji kar bêne girtin û duşûna wan de qayûm bêne tayîn kirin.